Sîsê hebû. Bavê nakê jinbav anîbû quzim. Diyayê miribû. Jinbav jî Sîsê jî rebenê qîzik bû, heft birayê hebûn, qîza malê jî ew tenê bû. Çû çolê, helûtirşik xistine dewa xwe hate malê. Jinbava wê nakê jî ê jinbav bû, bexterşî pê ve anîbû. Sîsê jî rabû derket reviya çû ber çemekî ji xwe re. Çû şivanek li wê derê bû. Gazî şivan kir got şivan û şivanê miya. Got pez berde nav deviya. Got were min derbas ke alê mala koç û kergê mala bavê min. Şivan jî got wele Sîsê tu ramûsanekê nedî min ez te derbas nakim. Got wele ev serê her heft birakim. Got ez ê xwe di gol û gerîneka werkim got bi ramûsanê nadime te. Erê. Got xwe avîte çem. Sîsê xwe davêje çem, her heft birayê wê diçin, navê birayê wî mezin digot derwêş bû. Xwe di çem wer dike, her du kezgê sîsê pê ve tên. Pê ve tên sîsê çe tajiyeke wa hebûye. Divê her du kezgê sîsê min ser pê pişta tajiyê kin, bira tajî here divê deriyê mala jin bavê, qe nezanin va sîsê bi ava çem ve çûye. Wala her du kezgê sîsê ser pişta tajiyê dikin û bira tajiyê din divê here. Bira tajiyê din divê here. Dibê lo şêvan û lo pesxeyê zaro Tu xwe wê ji gelî lo berde wê xwaro Xwedê bike têkeve nava wî pezê te coteyê gurê haro Ji wî hewê zarî lo mîne wê çaro.